Slav roj baş, hevdar muhim başın. İro weşanekî taybet çêdikim. Saeta min a normal her roj saet 19 ye. Lêbelê îro taybet e çalakiya ku li Enqereyê pêk hat ya li navenda Tûsaşê. Ev çalakî xwediyê vê çalakî diyar bûn. Hêzên Pirastina Gel berpirsyariya bûyerê girt ser xwe. Daxuya kirin ku du gerîlayê wan ev çalakî pêkanîne. Tu eleqa vê çalakî bi vê pêvajoya re tune ye. Tu eleqa vê çalakî bi daxuyaniyên baxçelî re yan jî bi hevdîtina bi îmiralî re tune ye. Ev çalakî pir bi mehan pêşve hatiye amadekirin. Bi temamî navenda Tûsaşê ji xwe re dike hedef ji ber ku li vê derê dronên ku Kurdistanê didin ber bombeyan, balafirên şer ku Kurdistanê didin ber bombeyan li vê derê têne hilberîn û tamîrkirin. Ev dever ji berê ve hedefa gerîla bû. Îjar du gerîla hatine wezîfedar kirin. Daxuyanî heye. Ez pêşî dixwazim daxuyanî ji we re bixwînim. Paşê jî du sê tiştan di derbarê vê pêvajoyê de ji we re bibêjim ku ji ber ku ev weşanekî taybet e ez naxwazim dirêj bikim. Ji bo wî ez hema bixwînim. Ez bawer dikim hêvî dikim tona dengê min baş be. Min ji ber ku cîhazê min tune ez li derekî cuda me. Ji ber ku li derekî cuda me êdî çewalê hatiye ew wisa em qebûl bikin. Temam e. Ji ber ku mesele erê dibêje tabûra me ya nemiran êrişa li Enqereyê pêkanî. Hevan no. Fermandariya Biryargeha Navendî ya Pirastina Gel (NPG) ragihand ku çalakiya fedayî ya li hember navenda Tûsaşê ya li Enqereyê ji aliyê tîmeke xweser ya tabûra nemiran ve hatiye kirin. Daxuyanî aynen bi vî şeklî ye. Çalakiya fedayî ya ku 23 Cotmehê saet 15 de li Enqereyê li hember navenda Tûsaşê hate kirin, ji aliyê tîmeke xweser ya tabûra nemiran ve hate kirin. Çalakvan Asya Alî, Mîne Sevjîn, Alî Çîçek, Rojger Hêlin, Alî Örek e. Ev çalakî demeke dirêj beriya niha hatibû plankirin, bi rengekî serkeftî hate bicîhanîn. Tu eleqa vê çalakî bi rojeva siyasî ya vê meha dawî re tune ye. Tabûra nemiran wekî prensîp tim û tim çalakiyan nake, lêbelê dem bi dem li hember hedefên stratejîk û girîng dûrî ji rojeva rojan e. Li hember kiryarên qirker, komkujî, kiryarên têjîtê yên dewleta Tirk, çalakiyên fedayî yên ji bo şiyarkirinê. Yani têda peyam heye, mesaj heye pêktîne. Yani tabûra nemiran tu eleqa wî dibe bi rojeva siyasî tune ye. Dema çalakiyê xwe amade dike ew tiştek ji xwe re dikin hedef heta dawî pêktîne. Çalakiya ku hate kirin jî di vê çarçovê de li dijî kiryarên li Kurdistanê hate kirin, hedefeke leşkerî ye. NPG her wiha anî ziman ku tê zanîn çekên ku ji aliyê Tûsaşê ve têne çêkirin li Kurdistanê jin, zarok jî di nav de bi hezara mirovên me yên sivîl têne qetil kirin. Mafê her rêxistin, mafê her sazî û mirovên welatperêz yên Kurdistanê ye li hember navendên ku çekên komkujiyê hildiberînin çalakiyan bikin. Tûsaşa ku çalakî li hemberê wê hate kirin hedefeke leşkerî ye. Di vê çalakiyê de ji neçarî, ji mecbûriyetê sivîlekî jiyana xwe ji dest da. Ji bilî vê dibe sivîl nehatine kuştin. Li hember sivîlan tu êriş nehatiye kirin. Nasnameyê her du gerîlayên tabûra nemiran ên ku êrişa li Enqereyê pêkanîne hatine eşkere kirin. Jor me navê ji we re navê wan me ji we re got lê Mîne Sevjîn Alçîçek bi nasnav Asya Alî li İzmîrê jî dayîk bûye. Alî Örek jî bi nasnav Rojger Hêlin ew jî li Şirnexê ji dayîk bûye. Ev nûçeya ku PKK çalakiya li Enqereyê girtiye ser xwe bi vî şeklî ye. Yani pêşve hatiye amadekirin eleqa wî bi rojeva siyasî tune ye. Daxuyaniya Dewlet Baxçelî tu eleqa wî bi vê çalakiyê tune ye. Yani weke sabotekirina vê pêvajoyê nine. Ha eger ev pêvajoya ku em niha di nav de ne, navê wî ji qas weke pêvajo dikare were pênasîkirine û meseleyekê de ne, eger daxuyaniya Baxçelî nebiya, eger hevdîtina li îmiraliyê nebiya, bêguman ev çalakiya li Enqereyê wê dengekî mezin vedaye. Ji ber ku hedef eskerî ye.
Yani herkes ravat kare bibine. Jberku hezin gerilla lehember wan dronein ku ev 4-5 salên dawiye hakikaten gelek Kurd gelek xistiye zorê ev dronein devleta Tirkiye. Hem Rojavayê Kurdistanê û hem jî li Başûrê Kurdistanê. Hem kesayetên me hem rojnamevanên me mesela kî bixwazin ji xwe re dikin hedef sîxurê wanê ê herêmî jî hene erebeyekî diyar dikin kifş dikin ew drone diçe lê dixe. û dronên dewleta Tirkiye balaferên şer yên dewleta Tirkiye di van 5 salên dawiyê de hem hêzên gerîla hem kesayetiyên Kurd, şexsiyetên Kurd, hem rojnamegerên Kurd û hem jî malên sivîlan gelekî ji xwe re dikir hedef. Çalakiya ku li navenda hilberîn û temîrkirinê ya dronan hate kirin bêguman min roja destpêkê hê PKK çalakî negirtibû ser xwe di hişê min de weke rewabûn xuya dikir. Yani rewa ye. Çünkü weke nefsî müdafaa ye. Vaya normal e. Mirov dikare bike tiştekî wisa ama alastê vê pêvajoyê hat ew hinek xirab bû. Çalakî hefteyek, 2 hefte yan jî demoyê dihate dikarîbû bihata dirêjkirin erê. Dikarîbû bihata rawestandin jî ji bo xatirê vê pêvajoyê lê nebû pêk hat ama tiştekî din jî heye. Niha bi qasî ku min guh da yani hinek telefonê min çêbû min telefonê hin hevalan kir sohbet kir li ser vê mijariyê min pirsîn dibêjin pêvajo mesela min pirsî di vê pêvajoyê de pêvajoyeke xwesa hesas dîrokî piştî 44 mehan hevdîtin bi îmraliya re hate kirin ma rast e ku çalakî were kirin ma nikaribû çend rojan paş ve bihata xistin dibe ev gerîlayên ku çalakî pêktînin eleqa xwe bi her derê re dibirin. Yani tamamen konsantrê çalakiya xwe dibin. Ew bi mehan pêş de heta bi salan pêş de di nava amedekariyan de ne. Ew li gorî dilê xwe li gorî plan û projeyê xwe çalakî pêktin. Yani ji derve ve êdî mudaxale nayê kirin yani weke tabureke xweser e. Mirov dikare bibêje. Ji rojeva siyasî dûr e. Ev yek ya din jî dema ku Dewlet Bahçeli daxuyanî dida yan jî dema ku bi îmraliyê re hevdîtin pêk dihat duwan deqeyan de duwan saetan de ji xwe dronên dewleta Tirkiye li ser Kurdistanê digeriyan. Bombardumanên ku dikir ji xwe dikir. Ji ber vê yekê ew çalakiya li Enqerê ji her halî ve dibêjin meşrû ye. Yani weke nefsî müdafaa di wê manê de. Yani eleqa wî bi çalakiyekê terorîstî tune ye çünkü tê de sivîl hedef nehatine girtin. Yek sivîlekî hatiye kuştin ew jî hema lêborîn dixwaze. Çünkü tu niyeta vê taburê ku zirar bide sivîlan tune ye hatta ev tabura taybet li hember hedefên stratejîk çalakiyan pêktîne xwe ji çalakiyên ku zirar dikare bide sivîlan dûr digire. Daxuyaniyê kecekî heye ew jî di derbarê hevdîtina bi îmraliya re ye ew jî gelekî giring e kan binêrin keceke ku aktörê herî mühim aktörê sereke ê vê pêvajoyê ye ka di derbarê vê hevdîtina li îmraliyê re çi difikire û eger sibê du sibê daxuyaniyekî ji Rêzdar Öcalan were keceke dikeve nava hewlbesteke çawa gelo ew ê daxuyaniyên Öcalan qebûl bikin yan na. Di kîjan şertan de ew ê qebûl bikin. Hevseroketiya Konseya Revebera kecekê diyar kir ku ew ê bi hemû awayî girêdayî biryarên Abdullah Öcalan bin muxatabê pêvajoyê jî Öcalan e. Li ser hevdîtina Ömer Öcalan ya bi Abdullah Öcalan re wiha dibêje keceke roja çarşemiyê bi rêber apora hevdîtinekê pêk hat. Piştî 5 salan hevdîtina bi rêber apora pir giring e. Di vê hevdîtinê de agahîgirtina ji rêber apo dibe elbet ji bo me bi qîmet e. Di vê hevdîtinê de gelê me, dostê me ê ku di van çalakiyên dawî ên li hember tejî de cî girtine dibe gelekî kêfxweş bûn. Baş e yani. Wekî ku rêber apo jî diyar dike tejît nehatiye rakirin. Berdewam e. Rêber apo bi zelalî diyar kir
Ew berpirsiyariya xwe ya dîrokî bi cih bîne, anî ziman eger şert û merc pêk werin, ew ê di çareseriya siyasî ya demokratîk ya pirsgirêka Kurd de rola xwe bilêze. Divê ev helwest ji aliyê her kesî ve baş were femkirin dibêje keceke. Yani tiştî ku Öcalan peyama wî ya ku hevokekî têde hebû, eger şert û merc guncaw bin, yani normal bin, ez dikarim şer bidim rawestandin û bi temamî tevlê pêvajoya siyasî bikim, ew quweta min heye dibêje. Ji bo vê jî divê beriya her tiştî şert û mercên tenduristî, ewlehî û yên xebatê bêne avekirin, heta ku ev şert û merc pêk neyên, birêber apora şert û mercên diyalogê, danûstandinên lezgî neyne avekirin, ne rast e ku mirov li bendê be ku reber rapor rola xwe bilîze. Ev gelekî giring e. Ez ê paşê dubare bikim. Em hevdîtinê erênî dibînin, pozîtîv dibînin, lêbelê tecîta li ser rêber rapor bi dawî nebiye, heta ku tecît bi temamî nê rakirin. Şert û mercên tenduristî, ewlekarî, şert û mercên xebatê yên reber apo neyne avekirin, ne mümkün e ku mirov behsa pêşketinê bike. Tevgera me bi hemû pêkhateyên xwe ve wê li gorî pêvajoya ku reber apo bi pêş bixe wê tevgere dibêje kecek e. Balkêşê ez dibêjim. Yani eger şert û mercên xebatê werin avakirin, ama ez bawer dikim di nava şertên esasî yên kecekê de ew e ku ew bikaribin direkt bi Öcalan re bikevin diyalogê. Heta diyalog çênebe, heta ku hevdîtin çênebe mirov çawa bikaribe li ser gotinan, li ser navbenkaran, li ser hûn zanin gotin ya baş hevdîtinên rûbirû, hevdîtinên direkt. Ew gelekî giring e. Divê her du alî jî, her sî alî jî, hemî alî jî karibin hev û du îqna bikin. Yani erf û adet wisa ya. Çavdêrên sêyem jî lazim in. Garantör, hakem. Ew jî mühim e. Em hinek behsa Leyla Zana bikin. Leyla Zana weke şexseke giring ê doza Kurdistanê salên nodî vir ve di nava meselê de ye. Li meclîsê cih girtiye. Di qada navnetîwî de gelek xelat jî girtine. Yani jineke Kurd a xwedî îtîbar e di qada navnetîwî de. Gotinê wî derbas dibe. Hem li cem gelê Kurd derbas dibe. û hem jî di qada navnetîwî de. Yani çawa ku rola Selaheddîn Demirtaş, bandora Selaheddîn Demirtaş ya li ser civakê heye, bêguman Leyla Zana jî xasî xwe bi bandor e li ser civaka Kurd, ji ber ku tê hezkirin. Gotinê wî samîmî dibînin, durust dibînin. Îja ka em bidirin Leyla Zana çi dibêje ji bo vê pêvajoyê. Ez aniha li xerîbiyê me, ne li stûdya xwe me, ji ber vê yekî eger tona dengê min, ev kalîta kamera min her tişt ne têkuz be, êdî qusurê nenêrin. Ji ber ku ez niha di nava xebatekî cuda ê rojnamegeriyê de me, paşê ez ê plân û projeyê xwe ji we re bêjim. Ez hatime derekî dûr. Yani ne li Swîsre me. Hevan no. Siyasetmedara Kurd Leyla Zana li ser nîqaşên di Rojava Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de diyar kir tîrêjeke hêviyê derketiye. Tîrêjeke hêviyê tîrêjên rojê behsa tîrêjên rojê dike. Leyla Zanayê li ser hesabê xwe X'ê pêşketinên dawî weke mizgînî pênasî kir û got ji bo hemû wan kesên ku ji ber şer û pevçûnan hawarî dikirin tîrêjeke hêviyê derketiye. Ji bo wan kesên ku benda aştiyê bûn silav hat, çavê meronî, em ew kesên ku li benda aştiyê ne, em ê tevlî wan kesan bibin ku van pêşketinan di asteka hukukî, di asteke siyasî de veguherînin çareseriyekê demokratîk ve derê behsa Abdullah Öcalan dike. Yani em tevlî wan kesan dibin yên ku di asta hukukî û siyasî de, yani kas cümleyê tam rast bixurêm, dibe em tevlî wan kesan bibin yên ku van pêşketinan di asteyekê hukukî û siyasî de veguherînin çareseriyekê demokratîk. Tabii ne tenê Abdullah Öcalan kesê din jî behsa wan dike. Bê hincet em ê li pişt wan bin. Em hemû ji bo vî şerrî ku herî kem nîv sed sal e didome
بداوی ببه ji bo ku ev şer bidawî bibe rû bi rûyê berpirsiyariyekê ciddî kûr û dîrokî ne. Yani em bi berpirsiyariyekê kûr dîrokî re rûbirû ne ji bo çi? Ji bo vî şerê ku nîv sed sale didome were rawestandin. Eger şert û mer ci guncaw bibin, hêza min a teorîk û pratîk heye ku vê pêvajoyê ji zemîna şer û tenduristiyê veguherînim zemînekê hukukî û siyasî. Ev gotina Abdullah Öcalan bû do beriya biraziyê xwe Ömer Öcalan şandibû derve. Ev jî hate şîrovekirin. Yani daxuyaniya kecekê heye û dibêje em bi temamî piştgirî didin serokê xwe. Dê şert û merc dibê amade bin, guncaw bin. Yani derkeve derve xebatekî ofîsekî xebatê jê re were peyda kirin. Derdora wî mirov hebin, asîstanê wî hebin, parêzerî wî hebin, danûstandin hebin ku mirov bikare be şerê ku heqeten 5 sale dewam dike bidawî bibe. Divê mirov hinek ciddî be. Yani şerekî heye bixwasî 100,000 însanan jiyana xwe tê de ji dest daye, ev şer bidawî dibe meseleyekî pir dûr û kûr meseleya Kurd, doza Kurd a 100 salî çareser dibe. Aktörê serekeyê vê meselê li hepsê girtiye şert û mercê çûn û hatinê û nabe yani bi vî şeklî nabe. Pêşniyaza kecekê gayet meqûl e dicî de ye ji bo ku ev meseleya 100 salî çareser bibe, ji bo ku ev şer bidawî bibe, aktörê serekeyê vê pêvajoyê divê were dibe ku li Tirkiye be, Bakurê Kurdistanê be dibin ewlekariyekê ciddî de, di ofîsekê ciddî de li derdora wî bi dehan xebatkar, asîstan hebin, bawekê ciddî dibin garantiya dewleta Tirkiye de, dibin garantiya dewletekî sêyem de jî yan jî dewletên sêyem çarem de jî divê garantör hebin ku mirov bikaribe vê meselê bawekî ciddî hal bike. Hal bû bû, hal nebû dewleta Tirkiye zirar dibîne ji ber ku aniha êdî her tişt kilît bûye. Dewletên Ewropayê, Amerîkayê mühlet dabûn dewleta Tirkiye. Tu mesela Kurd heta vê tarîxê hal dikî hal ke. Tu hal nakî em mecbûrin bikevin dewrê. Ya ev mesele bi vî şeklî nameşe. Vê gotinê ji bîr nekin ji kerema xwe re. Mühleta ku Amerîka û di welatên Ewropayê dabûn dewleta Tirkiye bi dawî bûye. Dewleta Tirkiye gotibû problema min a Kurd Kurdistan nemaye, hêzên terorî hene min dawî li wan aniye, qismek biçûk ji wan maye ez wan jî bi dawî dikim êdî mesele xilas bû, tarîx dabûn Amerîkayê û welatên Ewropayê mühlet, ew mühlet bi dawî bû. Niha hêzên Amerîkayê ji dewleta Tirkiye re dibêjin ev 10 sale tu dibêjî ez îsal bi dawî dikim, îsal dawî li wan tînim, îsal dawî li wan tînim ama her ku diçe tu zayıf dikevî, aboriya te têk diçe, milletê te perîşan dibin, artêşa te dikive nava gendeliyê, dizî, pîsî, esrar, eroîn, dewleta te bûye dewletekî çete, tu tevlî çeta dibî, çete tevlî te dibin, hûn hemî rezûl û rûswa bûne, ev tê xuya kirin. Yani li welatê Ewropayê rewşekî wekî ya Tirkiye tune ye. Ha, di encama van qirêjiyan de di şûna têkbirina PKK'de tu bi xwe wê têk çûyî. Yani êdî mesele nabe, qusûrê ne nere, êdî em di NATOyê de jî îtîbara te nikarin biparêzin. Tu tamam endamekî NATOyê heta niha me çêk û sîleh date, temam ama êdî em nikarin çünkü ji hemdê me dere. Hem tu xirab bûyî tu bûyî çete û hem jî tu çî kêleka Rûsyayê cihê digirî, BRICS tevlî civînê wan dibî, li hember NATOyê şer dikî, ev sûç e. Îja aniha ala acele dewleta Tirk mecbûr e çareseriyekê bibîne. Nûçeyek heye derbarê Rojava de ez wî jî ji we re bixwînim, ez zanim ez wexta we nagirim ev bültenekî navberê bû. Yani ne ana bültene, ne bültena serekî ye. Ha, êvarê ez firsend bibînim nebînim ji we re tiştek pêşkeş kim nizanim ama daxuyaniya Murat Karayılan heye. Min xwest ez ji we re pêşkeş bikim ama behsa teknîka şer dike, behsa pêşketinê li şer dike ew jî ez bar nakim. Yani ya rastî eleqa wî pir bi siyasetê tune yani. Bahsa aliyê şer dike.
Ez vê jî ji we re bixwînim paşê ez we rehet berdim. Artêşa Tirkiye dîsa çend caran gundên Rojavayê Kurdistanê bombebaran kir. Dronên dewleta Tirkiye şeva borî li Kobanê embarekê genim û nexweşxaneyekê bombebaran kir. Di bombebarana gundekî min biçê de zarokekî jiyana xwe ji dest da. Şeva borî Artêşa Tirkiye û komên çekdar gundê Beniyê ê min biçê tombaran kirin di encamê de zarokekî jiyana xwe ji dest da. Du zarok jî birîndar bûn. Di êrişa Tirkiyeyê embara genim jî zerarekî dîtiye, çar karker birîndar bûne. Êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê dewam dikin. Ev ez tiştekî dijî ji we re bêjim. Yani weke mizgînî jî hûn dikarin bibînin yani. Tabii ez ana ne dikarim bikim manşet, ne jî di destê me de delîl û îspatekî ciddî heye ama statûya Rojavayê Kurdistanê tên askirin. Ha, destê me de belge tune ama li bendê bin em ê agahiyan bidin we. Yani wekî nîv mizgînî jî hûn dikarin qebûl kirin. Yani di qada navnetewî de eger statûya Rojavayê Kurdistanê were naskirin, ev di dîroka Kurdistanê de pêşketinekî pir giring e. Ji ber ku heta niha statûya Başûrê Kurdistanê jî nehatiye naskirin. Li netewekî bî mesela nayê naskirin Başûrê Kurdistanê. Kurd weke netew nayêne naskirin ama bi xêra Rojavayê Kurdistanê eger Kurd weke netew li netewekî bî werin temsîl kirin, ev süper e. Yani êdî çû. Êdî çû ji dewleta Tirkiye. Teoriyê wan pûç dibin. Statûya Rojavayê Kurdistanê mühîm e. Girîng dî mirov bidirên baş dibe. Xatir ji we dixwazim tew min mesajê we jî nenerî çûnki ez heqeten li me biborin ev bültenekê navberê bû. Hûn dibînin ne sîstema min heye, ne kamera min heye, ne tiştek. Tona dengê min jî çi ye, tê we nayê ez wî jî nizanim. Ama ev du hefteyê bi taybetî eleqeya we ya ji bo kanala me süper e. Ez ji we re spas dikim. Ji kerema xwe re bi vî şeklî bidomînin. Ez hewl didim agahiyên şaş nebêjim ji we re. Ez hewl didim analîzên herî rast, herî makul, rasyonel ji we re bêjim. Mantıqî ji we re bêjim. Tiştê ku tiştên spekülatîf dixwazim jê dûr kevim. Naxwazim bi hêviyên xelkê bilîzim. Dixwazim tiştê rast bêjim ama hêviya we jî neşikînim. Yani em bi hev re eger em ketine ser vê rê eger bi hev re bimeşin, em bi hev re bilind bibin, em bi hev re bibin numûne ji bo hemî weşanên ku Tirkî çê dikin süper dibe ji kerema xwe re. Em kanala tekane kanalın ku kurmancî bi îstikrar bi rêve dibe. Kanalê din hene ama îstikrar wan tune. Em ê her roj heta 2 bülten, 3 bülten jî em çê dikin. Ah, rengê me çi xweş bû. Teva vê derê. Süper e. Çi xweşin ya. Ez pir kêf xweşim bu ara me. Maşallah. Hadi silav, roj baş.